jî rasteraz piştî şerên cîhanê û pêk hatî de û pergala ku hatî avakirin de niha bi awayekî alozî, bi awayekî neyînî, bi awayekî cihên qirîzane têne watedarkirin û tê de dîtin. û nava van de gelê Kurd bi hezaran salan e ji bo nasname heyîn û statûya xwe tekuşînê dike û heta astekî bi cuda cuda serhildan û tekuşîn kirine ama bi astekî de bi destkeftiyên ku hebin jî bi awayekî zelalî û em bibêjin Kurd azad xwedîmav xwedî statî bûne tunene. û nava van her tekuşîn û serhildana de rêxistin, gel, daxwazên wa, heyînan wa xwedî wate û dîrûkin. û nava van her tekuşîn û serhildanan de nava wan dîrokê de wateyekî serokên wan tekuşîna, wan serhildana li wan jî xwedî li dîrokekî wa nasîn û bandûrekî wa hene. Birêz Öcalan weke serokê tekuşîna azadiya gelê Kurd û bi tekuşînê destpêkirin heta li vê demê de hûn dizanin bi komployekî navdewletî re rûbrûma û li Sûriyê destpêkir heta li Kenyayê dawî bû û vayê 25 sal e li girtîgeha İmraliyê de dilgirtiye. Ew kêbêjin belkî şûreşê rûcava şûreşê jin hat diyarkirin ji ber fikr û felsefeyê lêber ragotin. Ev jî tiştekî yani heqîqeteke gerek herkes şaneziyê ku tiştî bike. Ji bo wê jî tenê sê xalên rêbertî piştiyar kiribûn em wan bêjin yek xweperwertekirin, xwarêxistekkirin, xweparastin. Eger bê sê xalan tunebin ne gelê Kurd ne hemî gelê Sûriyê standa jiyan dikin wê kan bin jiyana xwe misûger bikin, azadiya xwe misûger bikin, azadiya gelan misûger bikin. Kongreya gelan e demokratik. Hedeke de tepenci kezede du kongreyê me. û nava vê kongreyên de partî, kesayetî, tevger, komele, rêxistinên pîşeya cuda hemû hemiya Kurdewarî Kurdistanê hegerî tir de